Rê hevalên berê xwe da warê Kobanî. Tekoşîn kir li hemberê zulm û zorê. Ew cîwan bû, pir delal bû, laşê bedew bêrehma bû. Ew cîwan bû, pir delal bû, laşê bedew bêrehma. Ketina me yê Rojava hê temam siyarê erebî bûn dengê fîşeka, dengê bomba, dengê hewana, dengê sîlaha ne normal dihat yanî. Dema em hinekî îra nêzîkî Rojava bûn, em îra tam têkevne bajêrê Kobanê, îra te îra nizanû tê dengê fîşeka û bomba û hewana û dengê barûtê esman de bû, dinya tarî bibû, esmîn nisa îşq vedira. Ew cîwan bû, pir delal bû, laşê bedew bêrehma bû. Ew cîwan bû, pir delal bû, laşê bedew bêrehma bû. Dibûyî gulek li biharê, tu tim dilê me de dijî. Me şerê Kobanê de tercûbê şerê bajara girt. Bi ew jî me bedelê pir mezin dayîn ê bi sayiya çavan şehîdîk îro dora me de bi qehremaniya wan a bi sekna wan a hêdî hêdî me şerê Kobanê pêş ve bir. Em bibêjin zoriya xwe zehmetiya xwe gelek hebû. Milê milê cebxanê de, milê quwet hatinê de, milê teqviyê de, milê lûstîkê de giştî ew ê xwe zoriya xwe zehmetiya xwe destpêkê gelek hebû. Feqet milê dîtir îradekîk bi pola me re dikare bibêje hatû avakirin bi îradekî xwe azadiyê re kilît kirû hebû. Rê hevalên berê xwe da warê Kobanî. Tekoşîn kir li hemberê zulm û zorê. Ew cîwan bû, pir delal bû, laşê bedew bêrehma bû. Ew cîwan bû.